Gelî temaşevana, gelî guhdêra, ev wext û hemû wextê we xêr û xweşî be. Ez hêvîdar im hûn tev di nava xêr û xweşiya de na, di nava aşîtiyê û azadiyê de na, ti kul û derdê we nebin înşallah. Hema îro eşqa mesela û çîroka wî li min daye ez ê îro têra we bêjim. Ez bêm ez ê dîsê meselak jin û mêra bêjim. Îce hin ji xwe qayîl hebin carna herza min neşkênin nebê tu ma kêm kê tu me zilama kêm kê heyran zilam qedera me ev e ma bêje keş we dilê xwe ji min negirê wek ku min bihîstine bê çilo ji min re hatine gotinê ez wilo ji we jî re bêjim. Û carkê ji cara rehma Xwedê miriyê guhdara ku seydakî li gundkî bû û nava xwe de oldarkî gelkî jêhatî bû, hilmdar bû û kêfa wî ji şixulê wî re hat ku xwest her sibeh berî miletê gund hemûyî herê camiyê û devê camiyê vekê berî ku xelk bê. Çiqa sibeh în bû roja xutbê bû ne xutbe bû çi wextê ku wext berê xwe bidaya camiyê bihata berî bigihê camiyê yekî dinî berî wî zilamkî li devê camiyê rûniştî. Fakir vê hecê bê ez. Ev çilo çêbê ez çiqa zû têm evî berî min li vir. Roja di hê zûtir hat dîsê wilo ya di wilo. Ku rojkê ku filan kes ku ha ku ez seydayê vê camiyê me ez mala me û ez têm de vê camiyê vekim û ez xwazim berî we hemû li vir bim û Xwedê ez hecelê jî li xwe kim. Wes çi wextî têm tî berî min li vê derê ev çilo çêbê. Ku yê dikenî ku seyda tu nizanê ku na wela ez nizanim. Ku seyda mana tu jî kê zanê Xwedê jê razî û tî xwendevanî, tî hilmdarî. Çavê me hemû li şîret û nesîhetê te na vêca tu tê tişta ji min pirsê. Ku mana tu zanê ez î di jina rî zewicî me di jinê wî mêrî me. Êrê rasta ku min bihîstiya di jinê te na. Ku vêca heyra tişta tê xevkirinê ji Xwedê nayê xevkirinê. Hingî her do si'ê ji min kin, hingî qedrê min girên û zanin ku ez jî kê eşqî nimêjim û li ber ola xwe şikestî me û eşqî xutba te ma, kêfa min ji xutba te re tê. Vêca sibehê berî her kesî zû rabin haziriya min kin yek taştiya min çêkê, yek porê min şikinê, yek cilê min hedilînê, wê min kar bikin û zû min hazir kin û Xwedê hêdî wext ez zû têm. Hingî qedrê min jî girin û ji eşqa wan û ji eşqa te û ji eşqa dînê Mihemed ez zû têm bi camiyê. Ku malê got tu ji dil bêjî got bi serî te ez naheleke. Mala dilê xwe de got pokil vê ecêbî wextî pîreke got di dibin hal û qedrê yekî bigirin. Û rast bê hal û min zû hazir bikin ez karibim berî wan carê zû bêm xutbê bêm rî camiyê ez jî çima yek xwe dinayînim. Çima dilê malê jî kê xera nebû. Aqlê wî tevlî hev bû ha gelkî ha hindikî got malê bakir gundiya got gelî gundiya werin daweta. Werin min yek xwe aniya zê we bihezmînim daweta. Malê gewr jî zewicî. Heka heftîkê bê çend rojkî qediha neqediha ku rojkî hê seguhkê re hê reşit herdê de ku zilamê dihatik yekî berî wî li devê camiyê nêzîk bû ku mala. Êş seyda tî li virî ku seyda got mala xwe xera kir mala xwe li topê da te mala xwe xera kir û te ya min jî di aravê xwe de kir ma çi heqê te li me hebû te bi hecê banî serê min. Çiya seyda xêr e? Ê got te negot ji ber pîrekê xwe bazdim ez têm. Te got qedrê min girin. Te mala min xera kir te kir got min yek di anî şevî di bû pitpita herdoka me ji yê xwe jî û ê min jî reş kirin min kir û nekir min ki min ji lapê wan li ber wan îdare nekir şevî diva ez î li vê dê me. Got zilamê dikenî got seyda serdhatî ji hekîmî Luqman çêtir e. Heka min bigota ji ber hal û na tê henekê xwe bi min bikira tê gota tî zilamkî nemêrî Tu ji ber pîreka bazdê tê qehr li min bikirina. Vêca heyra te bi çavê xwe dît tu vêca tu kes ji min fêhm nekî tu ji min fêhm kî vêca ez û tu bûn hevalê hev ma tu vê çi ma tu ney qayîlî. Vêca li vê dê çîroka min xelas û serê we ji min sax ez hêvî kim ku bi dilê we be.